Ez tirsam ku belkî şebeke nîne. Înternet. Ez çilo bihecim. Ayî goke yan Sêbînê be ne yan Sêbînê be Ribat. Oqa kes li bendî te nebe gel hêviya te. Yek tenê tê de ye, yek tenê tê de ye wallah. Meraqa te de nebî da. Ê bar baş ji we re. Bernama me ev ya çenda bû kurin? Ya şeşa? Heft. Bernama me hefta hat. Çawana inşallah hûn tev de baş bin. Em benda civatê ne. İnşallah civata me îşev xweş bê dîsa. Dîsa êvar baş were. Hûn kî li ku derê tê de ne, çawa ne? Belê heval nû dengê we nayê. Deng kêm kiriye. Gam nake. Ji bo nayê ku bigere deng nayê. Belê heval û civata me îşallah xweş bibe dîsa. Ê wele êvar baş Hekîm sax bê. Xuda emrê te dirêj ke. Çawa ne? İnşallah hûn baş bin. Walla em jî baş in. Gelekî spas. Sax be. Başiya we dibe. Îro bi roj cema cehingî germ bû em dişewitîn ji tavikê. Ku bû nêzîkî esrê we hinkî hewa cemidî. Eyvallah tu sax be spas. Hewa li hemû dera weke ku xweş e hinkî. Serma heye sir lê ne gelekî zêde ew sira gelkî cemdî. Bihar hat yanî. Em îsal jî em ê gihine geyayê biharê bêtifaq. Ê walla merhaba serçava sax bê spas Mehmet Aslan. Serçavê min hatî tu bi xêr hatî rehmet lê bavê te. Sax bê. Erê. Erê walla germ bû yani hemû dera xweş e hemû dera îro xweş bû. Şilî îsal nebû hemû şansê xwe. Xela hêdî hêdî nêzîk dibe. Walla Nermîn. Sax be. Tu bixêr hatî. Rehmet dê bavê te Xwedê ji te razî be. Û şev baş. Şev baş mamosta tu gelkî sax bî spas. Çawa ne tev de hûn rehet in înşallah. Ê wallah şev xweş gelekî spas. Gelekî gelekî spas mamosta. Sax bî. İnşallah hûn baş bin. Tevde. Ka îro daxwaziya we ji me çi bê? Em jî li gorî daxwaziya we me hereket dikin. Walla ez jî baş im. Tu zarokê xwe sax bin. Sax bê spas. Baş in em jî baş in elhemdullah. Malî ava Xwedê ji te razî bê. Em çi bêjin? Em li benda civatê ne me got bira civat xweş bibe, pirs çê bibin, em jî bersiva bidin, em civatê xweş bikin. Her weke zemanê berê nemaye ku em herine sohbeta hevdu, em herin dîtina hevdu, ew çû, ew jî rabû. Tiştekî me yê heyî ew jî çû. Halo me yê bi telefona, înterneta Xwedê çêkî îşallah delîlê ji me tev dera. Xwedê Teala vê êşê ji nav me hemû ka rake û xweşîkî bike dinyayê de îşallah. Destê min nagihê we lê belê îşallah çawa jî li ber we ye. Na na elhamdulillah ez baş im na walla. Ez ji xwe wilo hêdî hêdî diştexilim. Na na ez baş im elhamdulillah. Sax bê. Na na ez ne aciz im baş im elhamdulillah. Sax bê Nermîn. Xwedê ji te razî bê. Başiya we dixwazim. İnşallah hûn baş bin. İnşallah hûn jî baş bin. Kam hinkî ev erê. Ew rast e walla. Erê. Walla zima me bi tenê hinkî ez xemgîn im bi rastî. Yanî xanî her zaroka got diçe xanî vala dike. Erê bi Xwedê. Çawa bikim? Ew jî heqê va ye xem nakî. Ew jî kar dikin û li qasme namên ne betal serê xwe rehet nabînin. Ber ew jî ji xwe re hinkî bêhna xwe fereh kin. Walla Nisêbîn ez ku zanim yanî ez ji ber vê nexweşiyê newêrim xwe bidim zêde li ereba siwar bibim ez werim. Yanî zehmet tê himkî. Ereba me hebane em ê siwar bûbane ser hesabê me bo em netirsan ji ya xwe. Vica em va otobûza wa em newêrin walla. Em berê jî nexweş in. Dîsa ev nexweşî vê niqlê werê me belkî me me efû neke vê niqlê. Caratî me xwe xelas kir em vê niqlê nizanin yanî. Zarok çawa ne îşallah baş bin. Ê walla şev baş Beyan Axtaş gelekî sax bê tu bi xêr hatî. Şev bûyêrka me. Şev bûyêrkê me jî hêdî hêdî wê bin wek wa odê berê. Odê ema ew ode ê axa wa bûn. Ew odê feqîra wilo nebûn. Carê Hemî dever Walla em jî baş in qîzem tu sax bî. Ya walla Delîla tu bi xêr hatî. Tu bi xêr hatî civata me. Gelekî spas. Ez baş im, îşallah hûn jî baş bin qîzan. Sax bê rehme li dê bavê we. Çima? He, te îro gihiştî bernameyê te dibêjî, min got qey te tiştekî dî got he. Erê erê gihiştî îro. Îro tu jêhatî bûyî. Rast e. Niha gihiştina wê gelekî rehet e. Gihiştina wê ê ku ji xwe abonê qenala min bê yanî kîjan qenal jî bê wisa ye. Tê pêl zîlê jî kê wextê ku te xwarin çêbû çi agahî hat wê rast ji we re bê. Hûn ê wê agahiyê xwênin û bi her tiştî hûn ê hisihin yanî. Ev e yanî rehet e. Ema wî şertê ku hûn rajine telefona xwe hûn bibînin. Ê ew jî ji bo ku berî wextê berî wextê xwe bi bi nîv saetê em agahiyê didin. Yanî gerek li wê gorê hûn bibînin. Ê min he serê kêlîkekî ez ku karê min nebe destê min ne nav tiştekî de bê ez serê kêlîkekî li telefona xwe dinêrim. Yanî çi hebe çi nebe ez dibînim. Nanê sa, nanê sêlê. Derketim ez. Na. Xwedê kalê karê malê ji binî ser serqan. Qapan merheba ji te re, tu sax bî. Serqan ser çavê min, tu bi xêr hatî bernamê. Yanî ser çavê min hatin. Gelekî spas. Em hal û sohbetê ji xwe re dikin. Gava çi pirsê we hebin, tiştek dilê we de hebe hûn bipirsin. Kerem kin yanî ez jî wek dayik, wek xwîşk, wek metik, wek xaltîk, wek yanî bi hemî tiştê xwe ve ez li ber we sekinî me pirsê we. Gelekî spas. Gelekî spas Delîla tu sax bî. Gelekî spas ji bo va gotinê wa ez kêfxweş dibim. Tu sax bî. Malî ava ji bo va gulê wa, ji bo diayê wa. Gelekî gelekî spas ez gelekî kêfxweş im ku malbateke min halo çêbûye ez jî ez her heftî bi wan re sohbetê dikim bi em bi hevdû re yanî çavê min jî dimênê li hêviya rojî heta goherê ji bo wê ku em bi hevdû re sohbetê bikin bi rastî. Ya dinya hingî êş, derd, qeher Ev ji xwe nexweşî vê nexweşiyê vê cede her ser gulê me hemîk e. Di hundirû de di hundirû de ê zarok jî diçin. Zarok jî diçin. Mere dimênê bi tenê. Mere jî aciz dibê. Yanî halo em civatê ji xwe re bi telefona deynin bi rastî jî bîhna min derdikeve yanî. Lê carna ez hinkî wilo tenduristiya min ne baş jî bê ez bi mola zê vekim ji bona ku ez baş bibim. Mala we ava. Spas. Înşallah hûn jî tev de baş bin. Hêviya min jî ji Xwedê ku hûn tev de baş bin înşallah. Yanî bernameke çawa bêjim em em nizanin belkî pêşerojê înşela em tiştine xweştir çê bikin. Hinkî ev youtube hinkî cirawê ne xweş e. Ne wek îstagramê wa ye ne wek yanî çilo bêjim. Serkan, Wela ez li Almanya dijîm, ez li vîdeoyê te dinêrim ku ne jî ema ji hesreta xwarina dayike. Ê wela gelekî spas Serkan Qapan gelekî spas sax bê malî ava. Ê wela ez jî wê dixwazim îşala hûn binêrin yanî xwarinê min ji xwe xwarinê dayikê ne xwarinê me yî zemanê berê ne jî bêhtir yanî ev li gorî xwarinê vî zemanî di nav xwarinê min de hema bêje tune ne hemî jî xwarinê zemanê berê ne. Gelekî spas Delîla. Sax bê qîzem. Xweda emrê te dirêj kê. Ji bo gulê we, ji bo dilê we, ji bo hemû tiştê we ez gelekî spas dikim. Ez jî ji we re gula dişiyînim. Silavê min jî gelkî li we hene. Hûn sax bin. Xweda emrê we dirêj kê. Ez ji wê dixwazim, ez vê jî ji bo yanî vê bernameyê jî ji bo we ez çêdikim. Hem bernama xwarinê hem a sohbetê jî. Gava ku hûn jî nenêrin yanî teba min jî vala ye. Îşala teb vala naçê çawa bê lê. Tu gelekî spas baş e. Hûn sax bin. Ez nikarim tiştekî bidim we ne qehwekî ne çakekî. Erê walla. Em çawa bikin qey kê qey kê bîra xwe va rojê halo dibir. Di heyatê de jî. Em keskî bîra xwe va roja nedibir bi rastî ku ev rojê halo wê ên. Ew misafirperwertiya me, ew însanetî, ew hevaltî, ew suhbetê xweş, ew çîrokê xweş, ew rûniştina ku em li hevdû dirûniştin hemî ji me dûr ket. Em çawa bûne yanî zarok û gelekî spas Serkan. Gelekî spas, sax bê, Xwedê ji we jî razî bê îşallah. Em hemû ji hev dûr dûr ketine. Îşallah ew roj nêzîk û ne dûr were, hêviya me Xwedê. Lê belê zehmet, ez dibêjim weke ku zehmet yanî. Ez dibêm wê wisa dewam bike, ez yeqîn nakim xweşî û ev êş rabe û xweşîk bikeve dinyayê de û çareserîk bikeviyê de ez yeqîn nakim, ez ne behwer im. Ne behwer. Çiqan bimênin em ê rojê xerabtir bibînin. Erê erê em xistin zîndanê de walla. Walla em Aynen, aynen walla heval Beyan Aktaş walla tu rast dibêjî. A walla, walla min bi hesreta rojê berê ne lawo. Walla wilo ye. Erê. Pîra te çîrok digot. Ji xwe mala ku pîrik tê de tune bin û însanê mezin tê de nebin yanî em ê bêjin pîrik, bapîr, dapîr ya de bapîr û dapîrê mere nebin ê dê bin ê bav bin kî bin bi rastî ew mal hek ê ku fêhm bikê yanî ew mal xêra wê zehmet yanî gerek kesek ji ber însanê mezin bazine dê îro însanê mezin serwet e di destê însana de ew serwet in di destê me de mana yanî wek me yanî ez Ji min meztir hene yanî 60, 70, 80 salî. Bi rastî ew serwet in ku ev serwet di destê me de herê em ê gelek tişta winda bikin. Yanî hem em ê kultura xwe, hem zimanê xwe, hem urf û adetê xwe heye em ê hemî tiştê xwe winda bikin. Ema îro tiştekî ku dibe bi xêra va mezinê di hundirû de jî dîsa em ser piyana. Belê, belê. Erê. Ne wilo, ne rast e. Wisa bû walla. Ji xwe camêrin gelek jê Erê. Amîn Rebbî. Erê walla rehma Xwedê li hemû miriya bê law. Hemû miriya înşallah cihê wa cinnet bê Xwedê Teala vê dinyayê neênê bîrê a. Rast a. Aynen. Walla vala ye rast a. Erê. Walla rast a. Îro niha Yanî tê bîra min beriya niha bi çend sala ez rûniştim, ez diketim midbexê de, xwaringehê de sê çar saeta heya min xwarinê xwe xelas dikirin ji ber ku zarok hebûn, mihvan hebûn. Îro em di va beroşkê biçûçik de çêdikin, em nema zanin xwarinê jî di va beroşka de çêkin. Yanî hingî wisa nifûs tune ye me re çêbikê. Kêm dibe, em çi bikin em jî mecbûr in. Yaw de îro cila neraxe. Îro cila neraxe bihêle. Şêxmûs Dêrik, Xaltîkê pirî min hebû. Min ji te re restorant gelekî mezin li Amedê vekir. Bi erê wela. Erê bi Xwedê a xwarina Amedê erê wela ez pir ji xwarina Amedê Şêxmûs Dêrik. Gelkî sax bê spas. Tu bi xêr hatî bernameyê. Walla gelekî spas. Bi Xwedê xwarina Amedî jî pir xweş e. Ji xwe xwarina Amedî jî xwarina me ye. Ew jî pir xweş e rast e. Ez dibêjim te wilo gotin nizanim restorantek ez dibêjim te wilo. Şev baş. Gelekî spas. Gelekî spas. Şev baş te re tu bi xêr hatî bernameyê. A Delîla dev ji cila biqere xem nakî wextê cila heye. Ha ka hêde naxwe belkî min ne fam hêde bisek ez bixwênim dîsa. Çavê min hinkî têşê keçik li malê bû carê ji min re dixwend xaltîkê berê min he. Berê min hebûna min e ji te re restoranteke gelî mezin li Amedê vekirina ji bonî xwarina me li Kurdistanê saxî bidin naskirin. Xwedê min baş fam nekir hevalê. Ka gotkar bê dîsa ji mir tiştina vekê hinkî min fam nekir. Erê ê tamam erê min fam kir nexwe xwedê ku wisa bê. Saxî bidin naskirin. Gelekî spas. Gelekî spas. Malî ava. Asîstan çûye çûye Mêrdînê çûn Sêbînê. Erê walla, erê walla her bijî, her bijî ji kekê Şêxmûs. Erê. Erê. Tu gelekî tu gelekî sax bî. Wekî got te vekiriya. Înşallah ê de înşallah perê te çê bibin û tu vekê ji min re. Hevalê Şêxmûs. Gelekî spas. Êvar baş, êvar baş. Mer Meriya Merakê Tu sax bê Ehmed gelekî bavê Ehmed tu gelekî sax bê Xweda emrê te dirêj kê tu bi xêr hatî bernamê hûn çawa ne îşallah hûn baş bin gelekî spas. Erê walla îşallah îşallah çê bibin. Hêvî Xwedê la. Wekî got te vekir. Xwedê bikê hûn baş bin îşallah gelekî spas malî ava sax bê. Ez niha nabixim kurim ber niha bi min kêlîke dî got te hat dagirt ji mir ji te. Gelekî spas. Bibe ha bixwe. Bavê Ehmed hûn çawa ne? Îşallah hûn jî baş bin. Nexweşî li cem we çawa ye? Em sobê divekin germ dibe. Em dûr dixin, em dicemidin. Ne sar me tê ne germ me tê. Erê. Kerê qerebêj ker bixwîne. Tu kerê ke kerê bijî bixwînî. Ew fehm nekir hevalê Serkan. Keri, keribî jî bixwînî. He, ger bijî bixwînî. He, ger bijî. Ger bijî. Ger, gere bijî. Gerê bijî Şêx Muhsîn. Heq ebî hinek min fam nekir hevalê Serkan. Arapça. He. Serkan Kapan. Arapça. Ê ew kîjan e? Gere bijî bixwênê. Ew fehm nekir hevalê ew Serkan Kapan. Arapça ew çi ye? Kapan. Erê erebî zanim bixwînim ama eva ku tu dibêjî ez nizanim çi ye. Ez erebî zanim bixwînim ama eva ku tu dibêjî min fehm nekir çi ye. Erebçe de oquya biliyorsun erê işte va ez dibêjim. Ez erebî dixwînim. Xwendina min xweş e. Ez erebî dixwînim, ez erebî jî zanim belê zû de ez ne axivîme hinkî yanî. Erê. Bi kurdî min nivîsiye te dibêje yanî. Yani ya ev ev çi dibêjinê de? Qilaviya evê Qilaviya wî erê qilaviya ême hemî wisa ne ne ya te tenê wilo ye. Xirabûyî ne ev herfê ku em dinivîsin nizanim diçin herf nedîtê nizanim çawa ê em jî wilo ye. Yilmaz Dağ serkeftin. Zehûn xwarinê kurdî nas gelekî spas tu bi xêr hatî Yilmaz Dax gelekî spas malî ava tu bi xêr hatî bernamê min çawa îşallah hûn baş bin. Ya te jî bimîne xweş gelekî spas malî ava tu sax bî. Gelekî spas. Niha ku ez bi erebî jî ez karim binivîsim erebiyam jî pir yanî xurt e ez ne ne wisa ew kim lê belê divê tu her carê melodiya xwe biqulbênê erebî tu biqulbênê tirkî tu biqulbênê erebî ji bo wê yekê hinkî zehmet tê. Spas ji bo we jî gelekî spas. Gelekî spas ji bo Çapkê te nermîn ji bo dilê te malî eva. Hinkî zehmet tê her carê bi telefonê ku me re biqulbêne. Nexwe çi çêbûbane min karîbû carê ez biqulbênim a erebî jî. Ez nivîsa xwe bikim û dîsa ez vegerim. Vêce hinkî zehmet tê ji me re. Wilo her carê em biqulbênin. Goran tu bi xêr hatî. Goran tu sax bê. Tu bi xêr hatî bernameyê tu çawa yî? Şev baş. Malî ava. Spas dikim ji bo hatina te. Ê min ji min re kurdî ji hemû tiştî rehettir tê yanî ez ji bo wê yekê ez dixwazim tim bi bi kurdî ez binivîsim. Ji min re rehettir tê yanî heke xeletiyê me hinekî hebin jî ez dibêjim zêde zê xeletiyê min di kurdî de nînin lê ew ew Herf xera dibin gelek cara tu dinivîsê tu dimeyzênê wextê tu tavêjê tu diçê şiklkî dî nizanim çawa çê dibe ya. Nexwe nivîsa kurdî ji min re xweştir e ji hemiya. Rehettir e jî ji min re. Ez ji ber ku ez tirkî pir nizanim ez erê ez dinivîsim nivîsê ez zanim dîsa ez dinivîsim ama ez kêmasiya di herfa wa de dihêlim yanî. Himkî ew ji min re zehmet tê. Çilo bê ez kurdî bêhtir zanim ji tirkî. Goran çawa yî bername te çawa diçê? Erê, qilaviya kurdî heye rast a. Erê. Erê rast e ez zanim heye. Hinkî Kurdiya min jî heta ku ez Erê. Zarok ji min re dibine alîkar nizanim ew dikin jî dîsa xera dibe nizanim çima wilo dibe. Zarok ji min re çê dikin dibine alîkar. Belê. Min got karê te çawa ye hevalê Goran? Erê. Min got karê te çawa diçê, çawa ye, zarok çawa ne? Me ew jî got yanî ji bo te. Ez li xwarê dimeyzênim, qisûrê nemeyzênim, ez li nivîsê dimeyzênim. Dûr di ez bi belkî çavê min pir xweşik nabînê. Em jêr jî dimeyzênim telefonê. Erê, ê de baş e Xwedê bikim îşallah hûn baş bin. Îşallah hûn baş bin wisa ye. Wellehî îş zehmet e, dinya gelkî zehmet bûye, jiyan gelkî zehmet bûye, kar gelkî zehmet bûye. Em baş in elhemdullah em jî baş in gelekî spas malî ava. Sax bê rehmet dê bavê te em jî baş in. Em vêce ketine derdê vê nexweşiyê û tirsa vê nexweşiyê de vê panî ataq bi me re çêkiriye bi rastî. Tirseke wisa ji bi me re çêkiriye em tim di fikra wê de ne. Em ê bê em halo nekin, em halo nekin. Yanî em serê van zarokê xwe nebine bela. Derdê me jî ew e yanî na derdê me ne em tiştin em tabî kî em naxwazin tiştek me jî were hîn zarokê me barê me giran e hîn. Hek hûn tiştkî ji war nekin jî em di nav wa de ne bes e yanî. Na îro ku însan bikeve bi rastî wisa li însana hatiye yanî denga her kesî xera bûye. Can, mezin, hela ya ciwan e bawer bike îro ji ya mezin a bêhtir xera bûye. Ji ber ku pêşeroja xwe difikirin pêşeroja wa jî xerabe xuya dike yanî hem ji aliyê xwendinê ve hem ji aliyê hemû tiştî ve pêşeroja wa jî ne baş xuya dike. Hinkî kar nîna. Ê ew jî ciwan bêhtir ji me mezin a ê weke me ew bêhtir difikirin, ew bêhtir li pêşeroja xwe difikirin, ew bêhtir ditirsin. Ka wê ecebe çawa çêbê. Bi rastî gelkî zehmet e. A. Erê ji nişka tê. Ew wisa wek tirsê bi me re re çêdibê. Erê, wek tirsê ji me re re çêdibê wilo ji nişka de tirs wek got te carê me digot vecinqandin, veciniqandin wextê ku me re wilo anî dest xwe re wilo ditirsiha. Erê. Yanî ew wisa di serê me re de daîmen di serê me re de tişta ku daîmen tu dikê serê xwe de tu dimeyzênî dibe wek nexweşiyê bî me re re wella. Lê serqan dikenê wella. Wella bi Xwedê wilo li me hatiye. Yanî Em çi bikin? Xwedê wisa bûye. Ê min bi xwe ez dibêjim ew bi mir çêbûye. Yanî wisa ez carna wilo rehetsiz bim ez bêm Xwedê Erê erê na na ziman baş elhemdullah. Xwezî ev zarokê me yî niha êdî jî hemî weke me axivî bena. Zarokê me jî wisa axivî bena xwezî. Ew jî baş bû. Ay yadê heme bila gup gupandin bê nava we zimanê kurdî Fireh kin hevalno. Gup gup. Erê erê em çi bikin walla na na wisa hêde çî dî hebûya. Tirs em dibêjin ne em em ji jêr dibêjin tirs sehw hinek dibê sehw hinek dibê tirs hinek dibê yanî panî ataq ew dibêjin panî ataq ew ew e yanî bi rastî vec vecinqandin carê te dî wisa me re heya me re ji tiştekî nîn wextê ku tirs çêdibê em me re wilo ji ber xwe re erê. Walla rast e. Ha walla. Wela ziman hebûna lê belê ziman têk diçe hevalê Serqa. Têk diçe roj bi roj. Hebûna me ye lê belê her kes fam nake ku hebûna wa ye bawer ke. Xema tiştekî naxwin însan. Em tim gafil in. Erê, rast e. Erê, erê. Aferim, aferim Delîle. Walla îş xelas nabe bi Quran. Uff, êm ez nema ji binî jî xwe wisa Ez nema wisa xwe îş dixime serê xwe de yanî. Bû bû li gorî xwe li gorî tişta me karî bo me kin. Carê ku karekî min nekirî bana berê heya sibeha el wî karê xwe difikirî. Ha dev ji derdê dî jî biqerhemî me ew jî dixist ser wa derda de. Na niha ez nema wilo dikim. Meîş avêtê bi timametî. Tiştê em karibine mêkin êdî jî aman bi berê meîş xelas nabe boş vala ye. Erê. Erê. Hevalê me walla nizanim gelek hevalê me zû de dengê we ez pir xemgîn im ez ji bo wa îşallah îşallah tiştekî we tune bê yanî ji bo kar bê xem nake ew mes ew piskirêk nîne lê nizanim yanî ez dibêm ecebe ji bo kar e ev gelek ez Li wan dipirsim, ez ji wan dinivîsim, şîrove jî dikim, ez ti bersivê nabînim. Bersiva wan nayê danîn. Nizanim îşallah bi silametî ti pirsgirêkê wan tune bin, tiştek bi wan nehatibe. Îşallah. Belkî jî karê we heye ema na ma yanî ille hînî nabînin wê pirsa ku ez ji wa dikim ez ji wa re dibêjim ez bim bersivê bidin yanî. Înşallah baş be tiştekî we tune be bê henek ez gelkî xemgîn dibim yanî ku dengê we nayê ez hinkî Ev nexweşî jî heye. Walla rast e lê belê erê. Tu li ku derê dimênê hevala Delîla? Û ma Batman ne tişteke du saet in neqeba wê de la. Erê walla Nisêbîna rengîn xweş e walla. Walla Nisêbîn heyat bû ji xwe me erdê xwe me emrê xwe hemî di Nisêbînê de derbas kir me talî jî dev jê qeriha. Yanî em niha li vir in ez nizanim. Nisêbîn heyat bû. Hem gund bû, hem bajar bû, hem wek binxetê bû, hem serxet bû, hem dirix. Têlê de bû hem ticareta wê hemû tiştê wê yanî nizanim keyfa me gelkî jê re dihat. Ama niha hinkî hatiye guhartin tu bigê û nekê ne wekî berê ya. Em ez hij ji Nisêbîna berê dikim ya berê berê rengê wê bi gelê wê bi hemî tiştê wê ez hij ya berê dikim. Ê niha tu diçê ez zû de neçûme jî lê belê. Heta dibêje min delîl e. Erê walla ez niha li ez niha li Tersusê dirûnim. Ya. Ez niha li Tersusê me. Ez karim herim min Nisêbînê jî ama nizanim wisa dilê min sar bûye hinkî ji wê derê. Kî wisa ez aciz dibim wextê ku mere diçê tu diçê neve Nisêbînê hemûkî digerê tu çar însanê berê nabînê tê de. Amîn. Amîn gelekî spas. Malî ava Xwedê Teala me hemûka biparêzê îşallah ji qeda û bela ji nexweşiya. Erê wallah. Amîn. Gelekî spas. Gelek hevalê me Erê. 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 Husên Gümüş tu bi xêr hatî. Gelekî spas. Niha min got ez ê bêjim wayî tu hatî. Erê. Ew kîjan e? Lê du dil mamê Kawa Nemir ji weşana zindî dike. Ew kîjan e nizanim min nedîtiye. Min ti carî qenala wî nedîtiye. Lê du mamê he. Tu çûbûyî wir? Ê baş e. Erê erê. Erê erê. Min fehm kir. Dibe nivîskar e. Spas dikim hevalê Hisên tu sax bî. Ena ku dir keyfa te werê here wextê keyfa te ji te ji yanî ji bernama dî hes bike lê lê binêre ya me hîn hîn heye em ê hîn berdewam bikin. Spas dikim malî ava. Ya Rabbî. Aynen la walla. Walla rast e delîla qîzan rast e walla. Aynen wisa bûye. Rast e. Batman, Batman jî xweş e ez xalê min ew li wir in ez çend carekî hatime wir. Tazîne me çêbûn ez wextê em li Nisêbînê em çend carekî hatin. Batman jî pir xweş bûye. Erê. Keyfa min jê re tê wela. Rast e qîzem wela. Erê rast e wela mela xerîbiyê xera bibe lê Aa erê xweş e. Batman tu dibêjî hevalê Goran te bê xweş e. Wela hevalê Serqan qapan tu li ku derê dimênê? Ez bi qey te got Almanya? Yan eceba? Min xelet fehm kir. Ê walla spas dikim. Heval Delîla. Ê me çayê çêke were rûne li ber civata min rûne yan filîmê te heye? Malî ava gelekî spas. Oxir bê ji te re. Erê Elmanya. Ê walla şev xweş malî ava. Spas dikim. Erê çayê xwe vexwe û li me meyz li me binêre. Sohbetê em ê bi hev dûr bikin me va ez jî divexwim. An civata te û filîmê te heye. Ha filîm ku hebe erê rast e. Walla hevalê Serkan nizanim Evê Ewropa bi rastî ê Almanya li ku der bin bera yanî li ku derê bê ferq nake. Rast e. Erê walla. Ew rast e, niha tişta ku te niha gotî ew rast e, lê belê sê behrê însanê me yî ji bo xwe, ji bo keyfa xwe çûne wa dera, ew jî di serê xwe bi pera dişon û xebera wa ji kesekê nîçe û xwe jî xwedî naderkevin. Yanî ê wa ê Ewropa, ê Elmanya, ê ku derê bin hemî jî eynî wisa di pera de xirihane. Xwe winda kirine û li xwe jî xwedî naderkevin û camêrê ku ji mecbûrî çûn ew camêr hîn jî di sinfê xwe de ne ew man di halê xwe de ew hinek ew ew jî kêm. Ev li xerîbiyê ji 100 hebî 3 heb ê ku ji mecbûrî çûne tune ne. Hemî ê ku ji keyfa xwe re çûn xwe heya we ji dinyayê nîne. Ê ne belkî tu ye tu û gelekê weke te hebin ama ne ma vay em we nas dikin. Ê ku beriya niha zû diçûn. Nizanim pera bixine ku keyfa xwe dimeyzênin bi xwedê heya we ji tiştekî jî tune ya û gelek jî xera jî bûne gelekî jî xera bûne û gelek jê camêr weke xwe mana sinfê xwe de mana ew jî. Ama pir yanî ez dibêjim way ê ku ez wan nas dikim pir in. Xwedê Teala îşê her kesî li bibênê her kesî çê bikê. Belê belê. Erê ne ne mesela Ewropa we hemû ka li ku derê bin eynî ye? Tu dibêjî em tu bê were. Xwedê got îşev bi dest min ketibane ez ê hatibane. Ez nedima misiba. Bi rastî dibêjim. Ama bi dest min neket. Erê. Got îro bi dest min ketiba ne zê hatibana. Te aqilê min nema ji me digirê. Em li ku derê bin em xerab bûne nizanim. Xwedê çêkiye hew. Ne niha nûka xêra Ewropa jî nema ez ez werim jî vala ye. Xêra wir jî nemaye. Ê got zemanê xwe de çû, cihê xwe girt. Xêra ti dera nemaye. Piskirêk, nexweşî. Ama dîsa jî ne wek cem me ye. Xwedê em tim wilo ne hevalê gora. Em tim bi derd in. Em tim bi derd in wallah. Em ji xwe aciz in yanî. Bi rastî zehmet bûye yanî jiyan zehmet e, bêkar zehmet e, ev ciwan hemî feqîra dixwînin dimênin bêkar. Yanî karê ku heyî ji bo vê nexweşiyê hemû sekiniya, yanî pir pir yan zehmet bûye. Wayî tu dibînî her roj hinek xwe tune dikin. Yanî jê zehmettir nîne. Na na hele Serkan walla ez ne şaş im ma go me karîba na em wisa dilê xwe vekin û em biaxivin em em nikarin dilê xwe vekin û em biaxivin we gelekê li ber çava we ê ku em em wan nas dikin em zanin em pirsgirêka zanin heya ez diştexilin yanî ne her kes ne her kes min negotî hemî kes ama. Êm weke me ez her me ku derê êm ji min re dinya eynî weke heve li cem me. Çimkî ez gelkî kûr û difikirim. Ez ne ser jiyana xwe tenê difikirim. Ez gelkî kûr difikirim. Ez li ku derê bim jiyan ji min re eynî ye. Em ê got bifikirê bi rastî jî îdî îro yanî gelkî wextekî gelkî zehmet e. Erê. Tel pêşe roja zarokên xwe dike. Rast e yanî ê zarokê xwe li dinyayê me wextê ku hizûr Erê rast e ew jî rast e. Her tişt diguhere jî ew jî rast e. Pêşe pêşeroja zarokeyekî jî di ew jî dimêne ser rojev wextê ku tev de nexweş bû pêşeroja zarokê te jî ya ê min jî ê te jî ê dî jî hemî bi xera dibe yanî ne gava ku îro feqîra vê qa mektebê dixwînin hemû bi avê de diçêne yanî ne tiştek bi dest wa dikeve ya da kar eynî şekil kar hemû hatine girtin her kes ji karê xwe derdikeve nikaribe bi şixulê yanî zehmet e yanî ne mesela pirsgirêk a me hemûka ye ne ya mala min tenê ye ya de ya zarokê min tenê ye. Dinya zehmet bûye, pir zehmet bûye. Vê cî çawa bê evê ana zindin ê li Ewropa li ku derê bê jî yanî kar heye hinkî hinekî ku karê xwe bikin xwe xwedî bikin ya da vê ca ême kar ji destê milet roj bi roj diçê. Xwedê mezin e ka ev êş rabê xelas bibê Xwedê çê bike mere nizane wê dinya çawa çê bê. Îşela Xwedê Teala xweşikî bike dinyayê de. Got zarokê me jî ê we jî ê her kesî jî. Ji xwe re jiyaneke baş bijîn pêşerojê de îşala pêşiya wa vekirî bê, derîkî xêrê ji wan re vebê. Xwedê mezin e me re nizane dinya çawa çêdibê. Em şert saxî ye em gelkî zehmet bûye. Erê. Xwedê mezin e. Erê. Xwedê mezin e. Pêşeroja va zaroka hemûka vekirî bê înşellah. Delêlek Xwedê Teala ji wan re çêbike. Ev e başqa tiştekî dî destê me de nîne û xeyrî dua pê de. Hevalê Hisên tu çûyî? Ez dibêjim te me gote te me got here te hemin çûyî. Me got qey got em bêjin jî tu naçê. İnşallah. İnşallah erê walla inşallah. Belê Serkan inşallah. Ji vê me hemûka. Ez vê sobê bigirim walla gelkî bû germ. Hevalê Hisên te got tu çûyî? Te ez xapandim ha, got gote te here tu cih de çûyî. Te got na wela ez xwarinê nadime bi helbesta. Tu car jî dî jî çûyî. Ê wela spas Nermîn. Tu sax bî rehmet dê bavê te. Xwedê ji te razî bî. Malî eva ji bona dilê te. Tu sax bî. Velbeyan Aktaş deng ji te ye? Eyvallah spas. Malî ava. Em çawa bikin civata me xweş e lê belê ne çak ne qehwek ne tiştek. Ev jî bo rehetiya însan a. Ew ê ku derê ne hevalê Ew ê ku derê ne ê Asyayê. Ê wallah hevalê Serqan tu gelekî spas. Tu tevlî me bûyî malî ava. Silava li malbata xwe bike. Zarok hebin ez têm çavê we. Sax bê mala te secarî ava. Gelekî spas dikim. Ez kêfxweş bûm. Ser çava. Malî ava. Înşallah te dilê xwe negirtibe ji bo vayê Ewropa go te dilê xwe negirtibe hevalê Serxan. Yanî ez ne ji her kesî re dibêjim kî. Ez zanim yanî ê ku em dizanin ji war dibêjin kî ne, ê ku em ji war re nabêjin kî ne. Ew hene em dizanin bê kî ne. Quran ê hevalê ez avekî bixwim. Wallah hevalê Goran ez nizanim xwarinê wî alî çê bikim. Ji ber ku em wan xwarina naxwin. Yanî em naxwin. Ê wallah şev baş. Sultan tu gelekî bi xêr hatî. Tu sax bî. Yanî wa xwarinê wa em nizanim naşibihine xwarinê me. Erê. Erê wa çi dibêjine wa çi bi kurdî? Bi kurdî ez nizanim ji bîr kiriya. Çawa ye Vela Sultan îşallah tu baş bî. Wala em jî baş in gelekî spas. Malî ava rehmet lê bavê te. Tu baş bûyî te got stêşihim. Pêjina te jî xwarinê zêde nayê tu nema zêde çêdikî. Ê wala nizanim te te hemû bernama xwe berê xwe daye qorê. Te xuyayê te xwe elimênê xwarinê wa jî. Xwe bielimêne. Ne ne xwarin ne wa baş in ne xirab in lê ya bi xwedê nizanim em nikarin wan xwarina bixwin walla. Wa êdî bes e. Çi zû tu betilî la? Emrê te çi ye? Tu çi zû betilî? Erê wilo xuya dike. Nizam gih dibê ez têşihim gih. Ê min bi xwe ez dibêjim wê beriya niha birê wê jî eyn hatibû Amedê. Nizam çûbûne mala apê wê eyn mangar û ew zehf çêkiribûn. Away Beyan Aktaş dibêje te dibê tu bi xêr hatî gerek te dîtibê nivîsayê. Erê, vêce ez dibêjim hingî goşt xwaribû, ez dibêm belkî nexweş ketiye. Ew wê jî digo ez sermayê xebero daye min, vêce nizanim ser bextê wê bê. Ez nizanim. Gava ku goşt çêbû pir nexwe Sultan. Hindik hindik bixwe. Xelas nabe hero goşt em çêdikin. Hero goşt tê çêkirin. Baş e wala dengê te nehat Beyan Aktaş. Min got belkî tu çûbê te serê xwe danî bê raketibê razahayî bê. Hmm. Çê dibe? Ez heneka dikim qîza. Çê dibe serma heye, hewa nexweş e, ev nexweşî heye. Însan bi dest xwe re ewkê distêne, enfeksiyonê distêne. Yanî heya we ji wiha bê. Ji sermayê, ji ba, ji tozê, ji hemû tiştî însan distêne. Bêna walla ne ji goşt. Xwedê bike bêna ne kesek bi goşt nexweş neketiye walla. Rast e. Xwedê silametiya xêrê bişîne îşallah ji te re. Îşallah tê baş bê. Hûn ciwan in hûn ê zû nexweş bikevin jî hûn ê zû rehet bin. Ama ê weke me em hinkî nexweşiyê me jî hene piçikî li me zehmet tê giran dibê. Îşallah Xwedê Teala êşê nedê kesekî law. Bê henek jî nexweşî gelkî zehmet. Yanî Ez dibim mere ti nexweşiyê zehmet ya Rabbî tim ez dibêjim ez bi te nedê me care hemû tiştî heye. Ema nexweşî pir zehmet e. Erê rast e. Gelekî spas. Ez bêjim şarzam hîn heye îşallah. Ez nizanim şarzê biximê de niha. Niha xilas nabe we. Ez tije jî dikim ama dîsê jî. Ez bo şarzê piçkî me de şarzê dixî ne me disekine jî telefon. İnşallah halo baş e. De ka bêje. Ha. Ey Sultan got qey tu dibê were em bi hevdû re bêjin ez jî dibêjim ez bê ka bêje. Na lê keçê me wele got ez ev hunermendê aciz bin wê bê bi xwedê xeltîka me ji me Ê wela êvar baş êvar baş qîza sax bê tu li ku yî? Sax bê qîza tu li ku derê yî? Oo tu çûyî Nisêbînê? Ê walla silavê min jî li Nisêbînê. Gelekî spas keça. Sax bê silavê min jî li Nisêbînê hene. Rûyê zaroka me çike ji dêla min ve. Keyfa wê lê ye îro li Nisêbînê weke ku Xwedê nû daye dinyayê. Qîza min îro çû me navînê dev ji min qerihayê ne çaya min kes tê nê ne. Derkete iznê çû Nisêbînê. Kesek nêne çaya min kurik tê ji min re didagirê wela min gotiye de min got bes e min got niha bes e. Wela Hevala Sultan na wela lê erê. Ewela nizanim hevala qita şeway nûka ya te ji mir niha hat ya zî zû ji te re nayê dayê nizanim ewa ya te niha nûka hat. Ew wisa ne hemî wisa ne zû nayê nivîs nizanim çima. Soran keyfa te xweş e kurê? Keyfa we xweş e? Xaltîkê hatiye cem we. Ê Xwedê miradê we pev bike îşallah. Nefesê nefesê hinekî ji dêlan ve jî bistêne nefesê derkeve balkonê lê nefesa xweş bistêne hinekî ji dêlan ve. Ê de îşallah Xwedê keyfa we li we neşkênê. Ê bere ve li gore ser çave hatî malî ava gelekî spas. Serkeftin ji bo na vîdyoya te jî û ji bo karê te jî. Ê ka meyzêne ka ku te xwarinê xwarinê qore qoreya jî çêkir xwarinê jî rojkî ji me re bavêjiyê de. Ê bere bê ser çave malî ava gelekî spas. Ve li gore sax bê. Oxir bê ji te re silava li malbata xwe bike, zarokê çûçik jî hebin ez têm çavê we, Xwedê emrê we dirêj ke îşallah bimêne di xweşiyê de. Êvar baş ji te re jî. Malî ava. Bêne di xweşiyê de. Erê heval Beyan Extaş. Keçik îro hate wê derê walla gihayê malê keyfa zaroka zehf tê. Ji xaltîka wa çûye bawa. Erê erê rojekê got te te xwarina wa jî çêkir ji me re bavêjiyê de dem xwarina wa bibînin. Ez çeka xwe jî dagirim. Gelekî spas. Malê ava. Rehmet lê bavê te Xwedê ji te razî bê. Ela te carî ava. Hevalê Hisên dengê te nayê ne wilo meyzê got li wir be ez ê ji te re stranekî bêjim ha. Meyzê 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 meyzê. Ay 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 hevalê Husên. Ser çava hatî. Ayşe Aktaş, şev baş. Ê walla şev baş. Sax bê. Spas. Vele beyan ev ev ya te ye ev jî ye? Gelekî spas malî ava tu bi xêr hatî Ayşe. Ha, ka. Wow. Bira, hevala te ye hevalê Hisên? He. Çima tu vî qasî nabêjî la? Wa. Çima te vî qasî nedigot? Ey ser serê me, ser çavê me. Bi te ve û bi Eyşe ve. Sewadiyê wê jî şey paşnavê wê jî wek ê hevala Beyan Aktaş. Aktaş e min jî min got belkî tiştkî be hevala Beyan Aktaş be. Serçavê min. Gelekî spas. Çawa ye Eyşe tu baş î înşallah? Belkî henekan her me dike ha. Çê dibe. Ê walla ser çava. Quran belkî di heneka jî li me dike. Ma ne min ne li cem te ne. Esil tu bextê xwe vêce. Ya Rabbî. Xwedê ez nizanim ma wela ez jî nizanim Xwedê Huseyîn em nema ji te behwer dikin. Te wilo got û wilo got û ez jî nizanim de îşela rast bê ne rast bê jî em nizanin. Ê walla me nizanim ser bextê wî bê em ne li balê ne yanî çi dibêjê weke xwe dike nizanim kî. Savayê me bê me kêfxweş bin yanî. Eyşe tu jî ji Nisêbînê ya ji Mêrdînê ji cîkî dî law. Bele beyan Aktaş. Ya wallah gelekî spas ez jî tême çavê te, tu sax bê. Wa hevalê Husên te cara dî te çi ji min got? Te got ez jî nizanim ku dê wela min got însanekî halo ji wê derê derkeve firlemeye baş e yanî. Em piçikî kêfxweş bûn te çima wilo li me kir? Ya Rabbî ya Îlahî. Hevalê Husên jî ji Mêrdînê ye. Te serê me tevlî hevdû kir îşev ha. Baş e gelek li me nehsênin. Min çiqa firê nîvên xwe jî anî. Me got me rojekî ha Şemrix. Şemrixê ne Dêrikê ye? Ser çava qîza. Eywa hevala Eyşe dibê ez dibê ew Mêrdînî ye. Xwedê min nizanin got tu bi rastî jî nebêjî me em ji ku zanin me hevdû nedîtiye. Ama me nexapêne di vê vê ewkê de yanî di me nexapêne hevalê Hisên. Me bixapêne şerme ji te re ha. Te dît heval Aqtaş bi vî çi bi me kir? Me keyfa xwe anî ne wila? Keyfa me hat me got zavakî me zêde bûye. Ez kîjanê bêjim? Erê ma zîdex dêrka çiyayê ma em dibêjin bi kurdî. Em dibê dêrka çiyayê mazî. Erê ez zanim heval Iqtaş. Ez zanim em hevdu nas nakin got ez zavayê wê Nisêbîn ya me me jî me got qey bi rastî zavayê me ye me wisa bawer kir yanî. Ma kazî kîjan strana stranê Mihemed Şêxo ê eşqê nînin kî feqîro. Rehma Xwedê lê bê çî bike cinet Rebbî. Hmm. Ve hevala Siltan jî ji Mazî Daxê bi eslê xwe. Em li Amedê dijîn ew. La hûn çi fi'lûyîn hûn xwe dikine yek. Ez wê nizanim. Mama ka ji ku şahidê te me law? Ez li vir tu li wir tu çi dikî ez nizanim wele ma ez ê çilo şahide bûne halo bi derewa bikim vêca. Belkî niha tu kar nedî jî dikê me ez ji ku zanim. Vî zemanê xerab e. Ez şahdebûna te nikarim wilo bidim. Ancak qîzik bêje ez ê bi wê behwer bim. Erê go go hevala qîz bêjê ez ê ji wê behwer me hevala Eyşe bêjê. Ha axşamê ka bêja bila xaltîka bibe şahidê me û xwarina daweta me çêke. Aa wila wila ya xwarinê xwarina dawetê gelek ez nikarim çêkim. Wala hevalê. Em Erê erê eynî min kêşe bêje kir. Ay navê gundê me av. Av gevir. Av gevir. Av gevir. Av gevir. Av gevir. Law ev çi gundê walla nuka navê dibihîsim. Belkî gundê ew kê Dêrka Çiyayê Masî ye dêmek. Me zêwa gundê hev nas kirin. Tam tam gêjo mêjo kirin hevala beyan Aktaş dibê tam gêjo mêjo kirin. Wallah em Dû min dem berdin. Ha dibêj gund û min dem dev jê berdin walla. Ew piskirêka xwe li bikiye. Erê erê me fehm kir. Me fehm kir law êdî heke tiştine hebin îşallah Xwedê qismetê we tev bike û heke tiştek nebin jî ji xwe hevaltî jî hevaltî jî xweş e. Heval Eyşe ev bira ji Bidlîsê ye. Ji me re wilo gotin nizanim. Ya Rabbî ya Îlahî. Vî serê me tevlî hevdû nekir vê kêlîkê. Fatîha wî tenê qebûl nabe. Fatîha tenê qebûl nabe. Dela û got Xwedê Teala dilê we di hevdû de hebe Xwedê bike îşallah. Wextê ku hevaltiya hevdû be ji zaten hevaltî jî. Hevaltî jî xweş e. Ay hadi. Erê. Ê. Na na lê na heval Aqtaş dijî. Na na em wî tiştî nakin. Ê min li hemberî wilo me. Serçava. Ê nexwe ew rast bû baş e way ew rast derket. Ji bo piçekî behweriya me çêbê. Xwedê min ti heziriya strana nekirine û ez nizanim ha hevalê Hisên. Ka bisekine rojekî ji va hê de. Te got ez ê dengbêjiyê ez dengbêjiyê zanim ne wilo? Bisekine rojekî ez bi qirpika te bigirim. Ê de hevalê Hisên. Ez ê rojekî ji va. Erê. Xem nakê bere navê wî Husên Gumuş bê. Em elimîne wî navê. Em vê cî heta bielimine ê dî jî zehmet e. Xem nakê bere ew bê. Erê. Berna Husên Gumuş bê. Ay ay. Xwedê emrê we dirêj ke înşallah. Kerem ke. Kerem ke înşallah ez bersiva te karibim bidim. Erê rast e. Erê heval Husên Gumuşê de. Huseyîn navê bapîrê min e ha. Erê. Erê erê. Erê gelek jê navê yanî ku mirî bin erê dikê gelek jê navê bapîra wan wa dikin wextê ku ne sax bin navê wan nabêjin zû bi zû çê dibê. Erê erê. Tiştek nabe yanî ew ew ne pirsgirêk e. Axşam dibêje na navê te Reşîd e. Na çistê lihe hevalê Hisên na na. Navê pisîka reş. Na na min nabêjin. Çistê lihe. Ciwanê me heyatin walla. Hêjane hêjane. Ê ka ez kîjan Quran ez nizanim ez çi bêjim. Ez kîjanê bêjim hevalê Hisên. Ez çi bêjim yanî ne tiştek li bîra min nîne kî. Ka ez ê çi bêjim? Nermîn û Husên ha hazir in ji bo çepka walla. Ez nizanim ez ê çi bêjim. Xwedê gum zanî venim nên her deh heb ser hev digotibe em. Ama hûn mitxine ew kê de ha. Hûn mitxine wisa nava dirihê de. Ez çi bêjim? Rojê wezine lê. Ji bo welatê xwe ez bê halê Şev û rojê wez dinalê. Ji bo welatê xwe ez bê halê Kurd hemû mêr in wek Ristemê Zalê. Madem hemû ji yek birînê dinalên, çima hemî bi hev re ne hevalên? Madem hemû yek birînê dinalên, çima hemû bi hev re ne hevalên? Xelas. Wellahî min ji bîr kirine bi Quran min ji bîr kirine. Wallah. Walla nizanim. Ez jî nizanim. Ser bextê Hevalê Hisên bê bi Xwedê. Heval Eyşe çû? Walla Ciwan Haco nizanim walla. Diyarbekir mala min a Diyarbekir cihê min a. Warê bav û kalê min e, ew mesken û paytexta min e. Warê bav û kalê min e, ew mesken û paytexta min e. Xelas hevalê Hisên ew jî çû. Me ew jî xelas kir. Ew xuş xuş e ava mezin diharikî pê re diweze. Ew xweş xweş e ava mezin diharikî pê re dibezim. Diyarbekir mala min a Diyarbekir cihê min a. Waroy bav û kalê min a. Walla ew jî paytexta min a. Ev jî çûm xwe ji wê jî xelas kir. Qirka min îro hinkî tê şehê. Qirka min îsal dî sê sal e nizam soran derketiye, piskirêk tê de derketiye. Ez diçim jî dermana didê min jî nizanim baş nabe. Weke alerjîkê nizanim çi ye yanî. Hinkî îro qirka min tê şehê ez nikarim. Dîsa ji bo me du kelîme gotin yanî bawer bikin ku min zanîbane xwe zî niha min zanîbane min li tembûrê jî xistibane. Min çiqas ji tembûrê hez dikir me nebû qismet. Nisêbîna rengîn bi hawar û qêrîn. Min got bira çima diqerîn û nalî. Na wele wilo nebêjiyê de heval beyan. Hevalê Hisên çi stêli ha na na nebêjiyê de pisîka reş. Em jê hez dikin. Îşala rojekî em wisa rû bi rû em hevdu bibînin hevalê Hisên. Hûn ku derê dimênin? Hûn karê xwe li ku derê dikin niha? Îşala em hevdu bibînin. Heke daweta we çêbibe em daweta we hazir bibin rojekî. Ew jî got çêbibe yanî. Xêr e law? Allah Allah. Na lê Xwedê nekî. Xwedê silametiyê bidê te îşallah qîzem. Çi stêlihî na? Çima piskirêk heye? Na na îşallah îşallah tiştek tune be ya. Velî Hisên. Te çi kiriye te hevala Eyşe qeherandiye te çi kir? Walla wayî dibê ez depresyonê de me. Na na îşallah tiştek nebê tu piskirêk tune bi. Gelekî spas malî eva sax bê spas. Heval vêya Neqtaş gelekî sax bê. Wa he Ê û ne li cem hev in niha. Oo. Ya Rabbî ya Îlahî. Bi Xwedê wayî ketiye nav de nizanim Hisên îro. Wek hevala Beyan Iqtaş gotî te serê me tevlî hevdû kir ha. Ya Rabbî ya Îlahî. Ha. Tu li ba me tu nêzîkî me yî hevalê Hisên Mêrsînê. Ew li Amedê ye. Ê walla çê dibê ez wê nizanim heyra bi Xwedê em nizanin. Hmm. Walla hevala Eyşe nestê li hena bir nekevê depresyonê de. Erê, xebera heval Aqtaş e. Na na bi rastî hevala Eyşe çima bi rastî nexweş bûye? Qeherî belkî bi rastî tişt newlo hene buhara. Ya Rabbi ya İlahi. Ya çare hemû tiştî heye ma wextê ku jev hes hes bikin ev îro ne. Îro ne zemanê berê ye. Ha. Meyzê te dî keçikê çi got? Ew jî rast e. Erê. Xwedê rast e. Ew qîza me ne em kêlika dî belkî tu neketibûyî belkî tu tevlî me bûyî çaxê nebûbûyî tu Husên. Em kêlîkekî Erê. Mamos Mamos Tatiya me ji bo me girîng xeyal ez li ber vê dikevim. Rast e. Ew rast e, ew rast e. Ez li berî sebirê bikişênim qîza. Bi Xwedê zehmet yanî ez dibêjim ji xwe qet xwe ji bo wê bes biqeherênin. Yanî rast e gelek însanê me bi rastî jî serê we gelekî tevlî hevdu bûya. Çawa yanî? Ha, Beyan Aktaş, dayê hevalê Hisên jêr got. Kêlika dî beriya ku û belkî hingî û neketibûne dem hinkî ser vê em axivîn me got yanî ev ciwan hemî ev qa te'b ev qa emekdan û Tu dibînî tişta tu gotî min qet stiya. Ya Rabbî ya Îlahî. Em kêlîka dê ser wilo em axivîn me got yanî jiyan gelkî zehmet bûye hingî ûn tevlî nebûbûn belkî ez serî de hinkî ji bo wê ez axivîm. Yanî ev ciwan hemû mane bêkar, ev qa emekdan, ev qa xwendin, ev qa te'b, ji malbata xwe dûr, bi çi halê xwe xwendina xwe kirin, yanî bi nînî, bi zehmetî. Ama îro hemû di valabûnê de ne bi rastî. Ne ûn tenê qîza min, bi hezara weke we di wî halî de ne. Ê ka em ê çi bikin, em çi bikin? Me em hemûkê baz didin herin Ewropa? Na. Em nikarin yanî. Wextê me çare me hema em hemûkê em ê herine Ewropa û vir û vir û vir. Yanî bêhna xwe ûn jî fereh kin Xwedê Teala mezin e ka ji xwe re ama bi rastî jî jiyan gelkî zehmet bûye. Yanî tu ne me nekarê kiriya bidê ne dikarê xwe xwedî bikê tu çûyî marketê te poşêtek Te kîsikeke bi 50 milyonî dida girt, îro tu wî 50 milyonî tu çêp 200 300 milyonî heta tu wî kîsikî dida girê. Yanî jiyan zehmet e em zanin. Ez hinkî axivîm ji bo wilo axlebe. Yanî min got îro di vê kêlîkê de min got bi rastî mîjiyê ciwana ji ê mezin e bêhtir xerab bûye. Ême em ê bêjin em bi nav sala de hinkî çûne. Me jî gelek êş û jan me derbas kiriye. Yanî em niha ji xwe çîrokê xwe bêjin çîrokê me xelas nabin. Lê belê Em çîrokê xwe bêjin weke niha min gotî em xelas nakin lê belê ciwan îro ew ji me bêhtir difikirin, qehra wa ji ya me bêhtir bûya, pêşeroja wa gelkî zehmet bûya. Na, na Nermîn na. Na na ne xwehê hevdû ne ev Eyşa Iqtaş ew heve ew hevala Hisên wa ya zanîngehê wan e ew Beyan Iqtaş li ew li Nisêbînê dimêne ew jî malbat e tevlû malbata wê aîla wê ew heye yanî. Yanî hinkî di jiyan zehmet bûye ûn jî bêhne xwe hinekî ferh bikin bi rastî. Wisa nabe yanî xwe hûn bikin depresyonê de hûn ê çi bikin, hûn çi bikin jî vala ya. Yanî hûn jî ji xwe re hinkî di ber dilê hev re herin ka bê Xwedê çawa çêdike. Beyan Iqtaş bi tenê xwe hêvê nînin Nermîn. Erê. Yanî zehmet e jiyan gelkî zehmet e. Ne ji ne ji qîza tenê re ji lawa re jî zehmet e, ji wa re jî zehmet e. Însan bê kar bê meîşet zehmet bûya. Yanî ancaq niha însanê li gunda bê ji kî hinkî jiyana xwe xanî hebê, ti jiyana xwe karibê hinkî derbas bikê. Ji xwe re tiştna biçênê, tiştna bikê vêcê yanî ê bajara bi rastî xaniyê kirê jî pir zehmet e. Pir zehmet e. Ev hevalê Hisên çi dibêje vêga Xwedêkî? Hevalê Hisên tu çi dibêjî? Ev tu dibêjî hevala Beyan Aktaş? Hevala Nermîn jê dipirsê paşnavê we eynî ye Aktaş yan Sêbînê û a hevala te Eyşe Xan Eyşe Aktaş. Ew dipirsê dibê me hûn her du xwehê hevdû ne. Yanî bi vî hawî dipirsê me te jî tu dibê beyan Eyşe nabê jina min bila bibe xweha te. Ha. Ê me feqîrî me ne ma wextê tiştin neqeba we de hebin wê îşallah çêbê. Ma hûn ê li hêviya çi mênin? Hûn ê li hêviya çi mênin? Na na. Bêhna xwe ferah kin. Hûn her du jî ka demek ber ew jî ji binî qet Serê xwe xera neke, serê xwe bê henek jî ciwan no ez ji wir dibêjim yanî zeman gelkî zehmet e, gelkî nexweş e, psîkolojîka û xwe wilqasî. Xera nekin bê qismet çi ya wê ew bê. Yanî jiyan gelkî zehmet e ne ji bo we tenê ne ûn tenê ne bi hezara weke we wayî hemî bê îş in bê meslek in. Bi xwedê hewayî layê min ew jî xort e weke we ev du sal çêbûn bêhtir jî bi qirûşek pere neşixuliye. Yanî normal karê dî jî nemaye yanî ti kar nemane dev ji meslekê dî biqere û xwendin jî bi xwedê pir zehmet bûye. Yanî wextê ku hûn karibin di bajarekî mezin de hûn bêmê karekî jî bikin eskerî ucret. Yanî erê aferin qîza. Eynen divê hûn wilo bikin. Îşallah. Ev êş herê. Erê eynen wilo hevala beyan Aqtaş weke gotî rast a. Kîjan xêr tê de hebe Xwedê Teala înşallah wê bike. Û kîjan xêr tê de nebe Xwedê Teala înşallah wî îşî neke em tim vê dibêjin. Yanî Erê. Velî Hisên. Bi rastî heneka deyne dereha ez dibêjim qey bi rastî jev hes dikin yanî wextê ku jev hes bikin îşala wê çê bibe wextê ku îmkanê we hebin û Îmkanê we hebin û keyfa we ji hev dûr e were yanî tiştekî ku cara wê tune bê tune ye tune ye yanî xeyrî mirinê pê ve ew mirin cara wê tune ye. Çima? Çima hevalê Hisên? Yanî te te î we îşev xelas kir. Hevalê Hisên wilo çavê xwe biqilike te çima xelas kir? Ya Rabbî ser qehra xwe de wallah. Çima te xelas kir? Te îşev xelas kir. Çima? Ê wextê ku pirsgirêk bo re çêbûbû em ez nizanim bi vî tiştî. Çima ê demek belkî ew hîn keyfayê tê yanî. Ê te çima ne xwe anî bi bernamê? Madem ke hevaltiya we tune bû. Wextê ku ehmeqîtiya te ji ehmeqîtiya xwe vegere wî çaxê sûncê te bê. Hım. E tamam. Ha. Wextê ku hûn hevalê hev bin. Ez niha çimkî ez nizam te gelekî henek kirin û te vir de wir de kir ez behweriya min nema ez piçikî ez bêm belkî niha dîse te heneka dikî ez nizanim. Ama heval Eyşe ke rast e tiştê ku Husên dibêjê. Em ji devê te jî bihîsin. Tiştê ku hevalê Husên dibêjê rast e. Yani we jê hes dikir. Dibên ev saleke me dev ji hev du qerhayê lê belê dîsa em em pev re diaxivin. Ka ber Eyşe cewabê bidê min ez ê axivim ez ê tiştina ji te re bêjim. Birayê hevala Eyşe cewabê bidê min. Ez ê tiştine ji te re bêjim. Heval Eyşe got tê de bê ka ji min re tiştekî bêje. Hevalê Hesen rast, Hesên rast dibêjî. Te li gotinê wî Hesen yanî te. We dengê wê nayê hevalê Hisên Eyn derketiye jî. Ya de jî denga wê xerab bûye. Qehir pêr çêbûye. Walla ez tiştekî bêjim yanî bi rastî jî bi rastî jî ku mere li dinyayê dimeyzênê yanî nizanim serê me tevlî hevdû bûya artıq mere nema tiştekî ji dinyayê fehm dike tê dimeyzênê li vir Pirsgirêk tu dimeyzênê li vir pirsgirêk. Artıq hemî jî ev tiştê ku çê dibin jî hemû ji vê mêjiyê însan e ku ji ber ve pirsgirêka hingî xera bûye serê we tevlî hevdû bûye artıq nema tiştekî ji tiştekî însan safî dike. Bi rastî wê ji her însanekî divê psîkologek ji wan re divê. Her însanekî psîkologek ji wan re divê. Divê her yanî cem bijîşka vê ca xwe derman bike bi rastî. Yanî ji ber ku îşê însana li hevdû nayê nema rê li ber wan têne girtin. Rê têne girtin nema zanin çawa bikin. Yanî ême niha em hinkî piçikî tecrûbelî bûna em hinekî pê li hemû tiştê xwe dikin. Ema heta mere ciwan e. Rast e. Ne wilo. Ê me qîzem. Pirsgirêkê we îşala yanî wextê ku însan ez jî ez ê we niha weke dayik û weke xwe ez ê hinkî ji we re axivim ka ûn jî ji xwe re wilo bifikirin bê ka ûn çi meselen ez ê bêjim madem kî ûn çiqasê wê ûn bi hevdû re ne ez nizanim û ûn ji hevdû jî hez dikin û çare bê çare ye te xwendiye kar ji te re nehatiye wî xwendiniye meslek jê re nehatiye ûn benda mesleka xwe ne ûn dibê heya em rûnin em cîkî ji xwe re xanîkî bikirin ya de em xwe pê xwedî bikin ya de ji bo em karibin bi vî meaşê xwe xwedî bikin. Li hêviya we tişta bin yanî însan got li hêviya we xeyalê xwe yî got ji xwe re çê dike we armancê xwe yî got niha dike dilê xwe de got bigihê wê armanca xwe û hûn bê wela em ê nûka bi hevdû re bin heval em ê nûka em ê pev re zewicin heya em halo bikin em bibine xwedî kar û em halo bikin halo bikin. Mere li hêviya wa xeyala nemêne. Ji ber ku ew xeyal hemî îro zehmet, îro zehmet ku ew xeyal çêbibin. Wextê ku çare hebe, yanî wextê ku çare wekî dî îmkan hebin ku hûn karibin wilo xwe bi rêkekî hûn bi şiklekî xwe karibin xwedî bikin, xanî hebe ya de tiştekî ku hûn karibin hûn zanin hûn ê karibin xwe xwedî bikin pê. Li hêviya we xeyalê wisa nemênin. Ji ber ku ew îro zehmet bûne bi rastî. Wextê ku însan hij hevdû bike û piv re îdare bike bi kêmayî. Bere ne bi piratî bê tu bê berxanê me hebê ereba me hebê ber bol bol ez Heyata xwe jiyan bikim berez halo bikim bere zarokêm çê bibin ez ji wan re halo bikim halo bikim ew hemî xeyal in. Bawer bikin kesekî bi qasî min tişt di serê xwe de çê nedikirin yanî hîn di ciwantiya xwe de di piçûçikaya xwe de min digot ez ê wisa bikim ez ê wisa bikim ez ê wisa ji xwe qet nazewicim ez ê halo bikim ez ê halo bikim Ez ê bibim ev, ez ê zanim çilo bikim û ev îmkan hene destê min de me piştî ez bixwazim ez karim hemû tiştî bikim ama hemû xeyal bûn, hemû vala çûn. Ti xeyalê min e di dilê min de tiştê ku heyî pêk nehatin. Kes ji kesek jî vayê ûn hemû jî ê ku niha guhdar dikin. Niha ûn hemî jî dibêjin dibê welleh rast e em hemî eynî wisa bûn. Çimkî ew xeyal zehmet. Ew armancê tê ku tu dixwazê tu dibê ez ê gihime wê armanca xwe ew zehmet. Ama ev heye meselen wextê ku ûn ûn hij hevdû bikin û we fikra hevdû nas kiribê hinkî ûn bi xwe karibine bi xwe bi xwe de bixeydin psikolojîka xwe biedilênin hinkî ya de ûn karin tedawî jî bibin cem hineka cem bijîşkina meselen. Û ji xwe re hinkî ji we re wê cesaret çêbê, ji ber ku awayî ûn zanin di dinyayê de ûn dimeyzênin jiyan çawa ye, çilo bûye. Ne cem me tenê, bawer bike ne tirkî tenê, dinya hemî wisa lê hatiye. Yanî dinya ji derve jî hemî wilo lê hatiye. Zehmet bûye. Ûn jî bere hinkî kêmayê we hebin Ku hûn karibin xwe xwedî bikin û rêkî tê de bibînin madem ku hûn ji hevdu hez dikin, ji hezkirinê xweştir tiştkî dî tune ye. Yanî dev ji wa tiştê bol bere teqsîd bin we de bin bere xaniyê we lukus bê ber firaxê we xaniyê we dagirtî bê tiştek ji we kêm nebe ew zehmet bûne hinkî. Kêmasiyê wilo bikişênin û psîkolojîka xwe biedilênin hûn herdu bi hevdu re wextê ku hûn ji hev hez bikirin ji hezkirinê xweştir tune ye. Ne hewceyê ku wisa hûn hevdu bêşênin jî wextê qismetê we hebê wê dîse meslekê we ji we re ê. Ya de karê wekî dî hebê hûn bajarekî ji xwe re kar nabikin hûn karibin bajarê mezin dîse kar peyde dibê. Di ji xwe re di xwaringehna de bişuxulin ya de ûn febrîqena de bişuxulin ûn tiştina de ji xwe re karibin tiştkî bikin yanî tiştekî ku hûn karibin xwe pê xwedî bikin bajarê mezin ew hene ew karê wilo hûn her du bi hevdu re bê ka de ka em ê çin cihkî meselen wek Îzmîrê ez ê bêjim wek Adana wek Mêrsînê. Tiştin me wilo ku bi dest we bikevin û dikaribin ji xwe re bikin û dikarin jiyana xwe bi hevdu re derbas bikin. Yanî wextê karê we ji we re derket, mielmîtiya, mamostaya we derket, derket nederket jî. Vêca hûn ê halo psîkolojîka xwe tê xerakê li wir, ew ê xerakê li wir û ev armancê me re jî bi cih nabin di vê kêlîkê de zehmet. Yanê ne ûn tenê, der û dorê xwe mêzên bi hezara însan weka we hene, ûn jî wek hevalê xwe hemû ka. Û tiştê ne baş qet nekine serê xwe de. Qet nekine serê xwe de. Ji we tiştê dûr baş yanî ne baş dûr kevin. Yanî dû hewayê wê rojê beriya deh roja 15 roja jin û mêr ciwan ji Batmanê li Stenbolê dijîn ê xanê Stenbolê biha ne mesrofayê biha ye nizana zarokê ya çêbûbûn ne na. Her dûka xwe întîhar kirin, xwe tune kirin û cenazeyê we anîne Batmanê. Ê me çi gerek dikir law hûn can in. Ha li wir îdara we nebû. Werin Batmanê hûn li gunda dijîn, hûn li ku derê dijîn herina gundê xwe bijîn. Ma ji wê ji wê tunekirinê ne baştir bû we herduka xwe. Yanî ciwan di wê emrê de we herduka xwe tune kirin. Yanî çi pê ve hat? Qet we tiştê wilo ji xwe ji binî jî ji guhê xwe bavêjin. Yanî hijêkirin wextê ku hûn hevalê hev in we ji hev hez kiribê, hezkirin ne eyb e û ne guneha ye. Yanî xem nake hevdu halo neqeherên hevdu aciz nekin. Îşallah qismetê we ji we her du kar re jî pêşiya we vekirî bê. Îşallah karê we ji we re vekirî. Ji yekî re jî were ji yekî re newê jî dîsa ew yek wê û ne dîsa hevdu xwedî kin. Yekî ji we re jî were bes e. Ez vê dibêjime we. Yanî hûn biya min bikin hûn ê wisa kin. Hevdu bes aciz bikin. Û ez hurmetê ji hijêkirina we dikim yanî ew hijêkirin ne guneh e û ne eyb e û ciwan in yanî hemû tişt dibe. Hema meselen em hatine vî emrî me gelek tişt ji xwe danîna ez niha tişta ji xwe re nakime qeher. Ev ê ci ê we jî hûn heqlî ne ne ku hûn neheqlî ne ama cara bêçare ye tiştek cara wê tune ye hûn jî li wê gorî hereketê bikin. Sebrê bikişînin, karibine bi xwe. Însan jî textorê xwe ye bi rastî. Yanî însan ku bi xwe de nexeyidî, tu çi qas ji însana re bêjî terê bijîşka jî, belê li ba bijîşka jî yanî li ba textora jî ew jî baş e feyde hinekî didê me re. Me re xeberê însan nadikê serê xwe de. Welleh rast e xebera wê ye. Hûn dikarin wê jî bikin tedawiya xwe hûn dikarin bikin yanî wextê îmkanê we hebe û serkeftinê ji we dixwazim û pêşiya we vekirî bê îşallah. Erê. Rast e ne wilo? Wela yanî heyat gelkî zor bûye bi Xwedê min tişta fehm kir min ev fehm kiriye niha ez zarokê xwe re jî tim dibêjim ez bê qet tiştekî nekine serê xwe de serê xwe neteebênin. Xwedê çi kiriye ew e yanî pêşeroja xwe mezên û ciwan in helbet wê Xwedê derîkî xêrê veke yanî. Halo namênê. Ê walla spas hevalê Husên. Ez xemgîn bûm piskirêka we ama yanî îşallah hûn li hevdu vegerin yanî. Dawa tiştê mezin nekin. Pir mezin nefikirin. Walla yanî ez niha ji xwe tecrûbe dikim bi rastî. Yanî tiştê ku min kirine serê xwe de û yek tişt yek tişt jî weke dilê min çênebû. Yeke tenê jî weke dilê min çênebû. Ama her min sebir kişand, sebir kişand, sebir kişand. Wisa elhemdulillah ne poşman im, zarokên mezin bûne. Wê Xwedê wê Xwedê çêkê. Heke qismetê wana fereh jî bê wê Xwedê çêkê yanî bere şert saxî ye, bere sax bin. Erê. Dibêjim Eyşe jî bere qet nekeve depresyona de. Depresyon yanî ez niha tim dibêjim ez dibêm ku eqilê me berê wek ê niha wek berê yanî berê eqilê min wek ê niha ba ne qet min xwe nedanî vê derecê û ez nexweş ez ne sax jî nediketim. Qet yanî xeberê mezinê xwe jî bikine serê xwe de. Niha dayik û bavê we jî hene. Xeberê mezinê xwe jî bikine serê xwe de. Hûn jî ji xwe re xweşik bifikirin. Îro hûn xwendevan in, hûn li dinyayê gerihane, hûn çîrokê dinyayê hemîka zanin, hûn guhdar dikin. Ev înternet hene hûn hemû tiştî tê de dibînin. Hemû tişt wek sûret li ber çavê we ye yanî. Ê ême hingî ew îmkan jî tune bûn. Yanî dilê hevdû nehêlin, bifikirin û ji xwe re mezin nefikirin, tiştkî ji xwe re li gorî usûlê, wextê ku keyfa we were, wextê newê jî. Zem dengê Eyşe nehat. Estağfirullah. Na berxikê min tu sax be Xwedê emrê te dirêj bike wilo nebêje. Îro mere bifikirê zewac jî bi rastî gelkî zehmet bûye. Çawa mere dîtin jî yanî dîtina keç û xortan jî pir zehmet bûye yanî heya tu wa dibînî heya got tu hevdû nas dikî heya tu hevdû Ji ber ku wilo hingî piskirêk di dinyayê de derketine tu dimêzênê her keskî serê berê wî li dever kiriye mijiyê her kesî xerab bûye yanî tu nema wa însana jî dibînê bi rastî zehmet bûye. Ê ê we vayê ev hek we çar sala xwendiye hek we du sala xwendiye we bi hevdû re xwendiye we xweşik hevdû nas kiriye piçkî hevdû qebûl bikin yanî wextê we jev hez kiribê rast bê. Wextê we ji hez nekiribe ji xwe ew eşqe ye. Erê walla walla ez rastî dibêjim Xwedê ku yanî ciwan biya mere bikin wê wilo bê. Ne heval Siltan wayî dibêjî feqîro. Yanî di serî de got ku ku min xera yanî ji min e piskirêk ji min e kire sûncê xwe yanî. Ama ev jî heye hevalê Hisên. Ev jî heye wextê ku te dilê wê gelkî şikandibê. Aynî weke hevala Beyan Aktaş gotî, zengîna zengînbûna herî zêde îro hijêkirina û behweriya ku behweriya me re bi hevdu were û qîmet ku me re bidê hevdu. Zengîniya mezin ev e. Ez ê tiştekî dî jî bêjime te hevalê Hisên, gava got te gelkî dilê wê şikandibê û te tiştine nexweş gelkî jî gotibê de te gelek êş kiribê nava wê de, qeher kiribê nava wê de, divê tu lêborîna xwe jî jê bixwazî. Vê jî ji bîr neke. Ji ber ku tim jin li benda lêborînê ye. Wextê ku kêmasî a te bê. Way tu dibêjî te bi xwe kir sukura xwe de te got min kiriye yanî. Te got min sûncê min e. Vêca tiştkî wilo hebe tu jî vayê ez ji te re dibêjim lêborîna xwe bixwaze. Newna jî bira hevala Eyşe di qenala min de, qenala min zana guhdar dike ne na, belkî êşa wê heye, derdê wê ne qenala min bê jî lê yanî go guhdar bike bera yorumekî bike di xwarineke min de, di xwarina ku min nû çêkiriye ez ê bêjim di wê de yorumê ji min re bike ez karim telefona xwe jî bidime te. Vela şe tu guhdar dike inşallah. Çi bû hevalê Husên? Ha. Ha. Ka bêje çi bû min fehm nekir. Ha, interneta interneta Ayşe zeyîfe yan ya te? Hum, ya te zeyîf e. Te çi fehm nekir hevalê? Ji kîjanê pê de te fehm nekir? Wayê min jê re got, min got got min ji hevala Eyşa re got, min got bere xwarinkî ji wayê min de yorumekî bike. Xwarinên dayika min. Dêkî ji wa de yorumekî bike. Bixwaze biaxive ez ê telefona xwe dimê de em ê pev re axivin wekî din. Bêjime hevala Eyşe, Eyşe Aktaş. Û ê te nizanim vay te diştexilê zaten ez dibînim dengê te dikim yanî nivîsa te dibînim ama hevala Eyşe neaxivtiye. Îşela me guhdar dike belkî derketiye jî yanî nizanim. Derketibê jî jê re bêje, bixwaze ez ê telefona xwe dimê de ez ê pê re axivim. Hinkî pê re axivim yanî. Wisa em ê axivin. Me wextê çêbû çêbû çênebû jî zaten piskirêka we ye. Tişt bi zorê çênabin ama wextê ku hinek ji mere re bibine wesîle, mere li mezinê xwe bihsênê. Yanî feyde didê me re yanî. Tu bikê û nekê denga me re xera dibê heqê we heye jî yanî ez heq didime we ne ku ez we neheq dikim ez heq didime we. Lê belê çara wê tune ye. Yanî qet çara wê tune ye. Divê mere hinkî sebrê bikişênê, mere pêşeroja xwe hinkî bifikirê, mere karibê mereyê xwe xelas kê, xelas. Me tiştê mezin nefikirî. Ka ez bime xwedî erebe, ez bibim xwedî meaş, ez bibim xwedî xanî, ez bibim kêmasî xwe çênekim, ez zarokê xwe halo mezin bikim, xwe ew zehmet tê îro. Îro ew zehmet e. Înşallah jî heme gojekî ji we re jî qedrwa we werê. Yek ji we jî hûn ê karibin hevdu xwedî bikin. Îro go yek jî kar di destiyî de hebe wê karibê wê di nifsê karibin xwe xwedî bikin. Hevalê Hisên weşana zindî me me çê dibe di youtubê de me pirsî min ji lawik pirsî got ya tê çê nabe got gelek programê wê hene got hinkî gelkî zehmet tê. Instagramê ancak me re karibe çê bike. Erê. Erê li ser Instagramê me re karê çêkê. Me re karê çê bike. Ê vê divê em agahiyê bidin hevalê xwe hemû ka û ser Instagramê. Yanî ancak wilo em karibin. Yan sebtê yan lehdê. Ka bifikirim meyzê nizanim esil tu yî. Wextê ku tiştekî wilo em bikin divê em em vê mekamê bername xwe çilo çêkin, çawa çêkin yan em wisa dîsa biştexilin wek niha ya de jî Instagramê çêdibê. Ev hinkî ev zehmet e. Youtube zehmet e. Instagramê çêdibê. Erê. Deka me nêrin. Wextê ku em vê hefteyê çênekin jî em ê ez ê dîsa ji bila wek re ştexilin. Ka dê mesela em çi programê çêbikin, em çawa çêbikin, em ser çi biaxivin. Wî çaxê ez û te em bi hevdû re biaxivin. We dengê hevala Eyşa nehat demek derketiye. Hevalên weke ku hûn hemû derketine jî ez û Hisên tenê mane. Hevalê Hisên ez û tu tenê mane weke ku. Dengê kesekî nematê. Wela ez û tu tenê xuya dikin. Ha metbexa rengîn jî waye. Em di vir de yek tenê xuya dikin. Ê wela her bijî me re. Metbexa rengîn sax bê. Siltan Xwedê şefa xêrê ji te re bişêne înşellah. Malî ava. Ê wela wa beyan Axtaş jî hate û çima wa nûka bûne di do dûr de. Hat jî li wirî heval beyan Axtaş. Ê çima ne xwe yek tenê xuya dikir. Ê va ûn sê çar heftê de ne. Allah Allah. Wala nizanim çima wilo ye. Yek, dido, sê, çar. Ê çima dido tenê xuya dikin? Ê baş. Wala min got qey hûn hemû çûn. He. Wa bi rastî? Wallah Sultan tu jê hatî. Tevel Eyşe temsîl dike. Oo. Hûn telefonê pev re ştexilîn û çi dikin? Quran ev baş qet tişt nadikin ev herdû bi hevdû re. Erê keçê te dît? Ya Rabbî ya Îlahî. Ê em vî qasî diştexilin nexwe em vala diştexilin. Hê? Hê heval Sultan. Ka binivîse binivîse zû. Ha. Walla hevala Sultan xwe kirim de ji bo tu xwe bavê jiyê de bi Xwedê. Xwe xiste temsîlciya hevala Eyşe. Walla dengê wê nehat bi Xwedê ez bêm gelkî qeherî aciz bûye. Erê bi Quran. Ama dilê min me li balê bi Xwedê. Hevala Eyşe heke tu dengê me dikê ji me re du kelîme biştexile bi Xwedê ez dilê min ser te êşe ha hinkî. Ê ne timam rast a. Em ji xwe jina destek dikin. Em hevalê jinan a. Ew ji xwe rastî keme lê belê ji ku zanim yanî. Wa. Ê deka. Wela ez hinkî xemgîn bûm ser Quran. Ez bêm belkî bi rastî ne rehet e ha. Hevala Sultan ev te tiştin kirin ha. Ya Rabbi. Te vî qasî xuya nedikir çima tu nabî tu pê re diştexilîne xwe. Ya Rabbi ya Îlahî. Ya kerem ke Hisên. Ya berxên. Ne îşallah me got bi silametî bê bi rastî jî yanî xwe qeherand nizanim. Yaw heqlî ne wallah heqlî ne ez heq didime wa bi Xwedê ez heq didime wa. Ama çare bêçareyê nizanim. Yanî ez ber va ciwana gelkî dikevim. Ez daîmen jî dibêjim ez bêm emrê xwe me çilo bê me derbas kir bi çi hawî bê. Em hinkî me me sebir kişand. Ya her her kes nikarê sebirê wê sebirê bikişênê ha. Xwedê nizanim we hemûka xuya nekirim go walla. Erê. Aynen hemû tişt qismet e jî rast e yanî ew jî heye. Niha meriv çi jî bike dibê Erê. Erê. Nermîn tê çêla? Te silav de. Erê. Nermîn silavê dide min got belkî çûbe. Yanî dibêze çim min got got terê oxir bêştir law. Erê pênc xuya dikin em tê de ne. Min got belkî hevalê Hisên ha Nermîn jî hê li vir e neçûye. Min got belkî hevalê Hisên tişt nadike. Za neçû ew jî û ne li hêviya Eyşe ne. Erê. Hevala Eyşenetê debê wî çaxê vî qasî em em vala diştexilîn. Yanî ji bo wê me got belkî çekî bêhnayê ferah bibe û rastiyê fêhm bike. Ev bire ne Nermîn. Îro ji tirsa xiste şarzê de min got berî xelas bibe. Wela dilê me ser ciwana tê şihê lê belê tiştekî me re bikê tune ya me re nezanê çawa bikê denî heyateke gelkî zehmet e yanî bi rastî ne ne li cem me tenê li hemû ciha wilo bûye yanî bi rastî gelkî zor e yanî niha ew jî heqlî ne ji gelek tiştê xwe ve lê belê ne xelaskirin xelaskirin ne çare ye yanî Evê ku xwe diçin dirabin ji ku zanim ez ez gelkî ber we dikevim. Yanî xelasbûnî hûn diçin ê peywere hene. Yani hûn xwe xelas dikin ama ê peywere wê çawa çêbê? Hûn çawa bikin? Xwedê mezin e ka meyzên bê ka wê çawa çêbê? Hevalê Hisên tu jî çûyî eyn? Zanibin hevala Eyşa ne wê em ê girin bernamê. Dev jê berde bence. Ez dibêjim dev jê berde. Wek em gotî textê ku bixwaze bera ewkekî ji min bi yorumekî bike di qenala min de ez ê numara xwe jê re şînim. Ez dikarim pê re hewceya wê hebê, ez dikarim pê re biştexilim wextê ku hewceyî hebê, bixwazê. Wextê nexwazê jî esil ew e yanî. Ji bo we ez dibêjim. Wela me xwe ji bîr kiriye, bi Quran me xwe ji bîr kiriye, em em me ne hişê me me yê li cem va va ciwana. Me tiştekî ku vê cem me re bike jî tune ye û cara wê jî tune ye. Yanî gelkî zehmet bûye. Me re nizane çi bike. Xwedê delêlê çêkî îşallah îşê her kesî lev bênê em jî teba Xwedê Teala vê êşê rakê Rebbî xweşikî bikê dinyayê de îşallah rehetîkî bikê dinyayê de vê zilmê ji dinyayê rakê vî şerî rakê her kes gezik nanî xwe bixwê yanî dinya têrî me hemîka dikê. Xwedê Teala ya qenc kîjan bê bike qelbê me, zarokê me hemîka tev de ya Rabbî îşallah. Velî Hisên çû wela ez bêjim. Velî Hisên çû ew jî qeherî feqîro. Xwedê delîlê îşallah ji wan re jî çêkê. Walla. Heniha ve ev halo ji min re gotin wilo bû ew ku ji min re ew jî bû girêk ji min re. Yanî bû qeher ji min re walla. Hingî dilê min bi ciwana dişewitê bi Quran. Xwedê bi qasî ku ez li wa difikirim ez hê qet li xwe û nexweşiya xwe nema difikirim. Dayîmen jî ez wilo me ne got niha yanî ez dibêjim. Hingî zehmet bûye. Wala em vî qasî men ez dibêjim hevalê Hisên çû ez bawer nakim êdî werê. Welat. Hûn dibê çi heval me? Erê wela amîn amîn înşallah. Înşallah. Em li hêviya te bûn hevalê Husên wela. Na na nema em gelkî kêfxweş in wextê ku em karibin tiştekî bikin. Na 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 heqê me xweş helal e. Yanî wextê ku me karîban em tiştekî bikin em ê gelkî kêfxweş bûbana rast e. Demek Erê walla tu gelkî sax bi. Li me nede hisandina xwe hevalê Hisên vî qasî. Ne wilo? Hmm. Ê hevalê Hisên, min ji te pirsî nizam te dengê min kirine na? Min got li me nedihisand wî çaxê. De îşallah bi silametî bê xem nake. Adiz bû bê xem nake. Ya te jî ava bê law tu sax bê rehmet lê bavê te Xwedê ji te razî be. Min got li me nedihisand hevala Eyşa yanî vî qasê. Hêku. Bayê xelas bê. Şiyar dibê çi? Çay çêkiriye? Hmm. Ez ê çêkim, ez ê çêkim. Deriyê min bigire. Ê walla şev baş rehme li dê bavê te tu sax bî. Xwedê emrê we dirêj bike înşallah. Hmm. Erê. Hmm. Ê baş e. Hevalê Husên Beyan Aqtaş, Nermîn, Metbexa Rengîn, Silavê min li we hemûka hene, mala we ava. Xwedî ji we razî bê, gelekî spas ji bo tevlîbûna we. Bimîne di xweşiyê de înşellah. Tiştekî hûn bêjin? Gelekî spas ji bo te jî. Xwedê Teala xweşiyê înşallah bide me hemûka. Ya wallah tu sax bî rehmet lê be evê ya. Xwedê ji we razî bê. Heval nû yoruma yorumê xwe piştre jî ji bîr nekin. Ji xwe hûn sê çar heb tenê tê de ne. Piştî bernameyê jî yorumê xwe ku hûn karibin bikin. Ka Siltan me tu jî şev baş heval no. Ey wallah gelekî spas şev baş. Ka tu jî zindî çênakî hevala. Siltan. Tu jî carna çêka. Halo me sohbetê bi hev dûr bikin em azin bin keyfa me wê ê yanî bêhna me yê ferah bê. Erê walla amîn amîn deriyê xêrê ji me hemû kara ve bê înşallah. Aynen wilo aynen. Erê walla. Xwedê deriyê xêrê ji me hemû kara veke û delêlekî ji me tev de re çê bike înşallah. Lê bimêne di xweşiyê de nermîn şeva te jî bimêne xweş ez deqê ji xwe em her sê çarek tenê tê de ne. Bimêne di xweşiyê de malî ava şev baş.